Demsala gozan li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye. Cotkarên Kurd berhemên darên xwe dadiweşînin û berhev dikin lê weke her sal rastî astangiyan tên. Cotkarekî Kurd da zanîn ku bi erzanî tê firotin. Ji heşt heta 10 lêreyên Tirkî li bazaran tê firotin. Rêjeyeke mezin jî tê dizîn. Lewma hin caran neçar dibin beriya dema berhevkirinê û daweşandinê berhemên xwe biçinin. Ji bilî gûzan, bi hatina meha Eylûnê cotkar amadekariyên xwe ji bo hatina demsala zeytûnan dikin ku derdora 20 milyon darên bi ber û bê ber li herêmê hene. Her sal piraniya cotkaran rastî dizî sepandina bacên giran û rêjeya 15 ji sedî ji aliyê komên çekdar ve tên. Serbarî têçûna demsalê wekû kiriya guvaşgehan û karkeran û her wiha mazot û hin kelûpelên girêdayî bi demsalê ve. Jêdereke din ji navçeya Şiyê da zanîn ku çekdarên El Emşet dest bi amar û serjimêriya darên li hin gundên di bin destê wê de kiriye. Ew jî bi mebesta sepandina bacan û destnîşankirina rêjeya li ser sedî ji para berhema giştî ji zeytûn û zeytê. Herêma Efrînê bi dar û berên xwe navdar e. Her corek fêkî û keskayî tê de heye û keş û bayê wê ji bo çandin û çinînê guncaw e. Lê her dem cotkar dibin qurbaniya dizî û desteserkirin, bacên zêde û têçûn û xerciya berheman. Her kesek koçber yan jî derbeder bûbe ji berhemên xwe bêpar e û ji komên çekdar re diçe.